Êzdiya hemûkî pîrozî dikim çê xaric bê û çê Iraqê bê û her însankî xêrxwaz bê ez vê îdê lê pîrozî dikim. Berî mesela îdê bije isbuekî em karê xwe û rê û rismê xwe îdê dikin. Em kulîça çêdikin, em kêka çêdikin, anka tiştê wiha. Piştî hingê roja pez kuştina dişemê em pezê xwe dikujin, simata xwe digerînin, sewkê xwe dibêjin. Her însanekî hate ba me em nahêlin bê xwarin û vexwarin û ew çê û her însanekî hat bere bi xêrê Xwedê bê û ez vê îdê her însanekî xêrxwaz pîrozî dikim û roja îdê her tiştekî Xwedê qedan em çê dikin û sê roj ne îda şêşim û weke em Şêxê Şemsan e em weke mesela em ser deriyê Quba Şêşimsin û weke em vê îdê ez ser deriyê Quba Şêşim hemû ka pîrozî dikim. Û adettir jî ev îdika geleka xweş e. Em vê îdê di ber çavê xwe dibihnin û ev rê rûsme ne evî nêv me de dibine tune ne ji malbatê ne her însanekî xerîb e jî her însanekî hatine me bes vê îdê û Rebbil Alemîn û Xudanê vê îdê hemûka bisitirînê û rizqê hemûka bişînê û miradê kî dilê wan lê bike weke mesela ne çî dilê wan de bê jî jê re bike. Yanî derve ne mirî dine û em şêx ne me ve hatine xilmetê dikin û xilmeta wan a qebûl bê û Xwedê û tasî me re bisitirînê. Tarîxa wê îda şêşimse mesela vê berî isbu'ê feqîre bi isbu'ekî em vê îdê digerînin û weke mesela yanî îdika geleka xweş e sê roj ne. Xwedê kutilkina, erpaxina. Mesela şêvê êvarî ke mesela barî hinika kin bijin werin ba me şîv bixwin. Av rê rûsmî goştê pêsmin. Sibîn taştêya şêşim datînin. Ser û pêne. Daxwaziya me bijin ew Rebbil Alemîn Êzidiya hemî bisitirîne. Û ji Êzidiya hemûkî rê duaçî me û her însanekî xêrxwaz bê. Ne taybet Êzidî bi tenê. Her însanekî xêrxwazî vî miletî bê Rebbil Alemîn bisitirîne. Û ji vê îdê çin Êzidiya hemûkî pîrozî dikim. Ê xarijî û ê Iraqî jî. Û Rebbil Alemîn van xortê dê Êzidiya hemû kes ser rêya bisitirîne û sayiqê sibihê wê vare. Roja duşemê pez kuştinin û sê roj radibinin bi rojî û roja çarê îd e. Îda şêşimsa. Weke wiyê gotî simatê çêdikin heçî îsanê hat xwarinê li berê dikin, goşt sohr dikin. Kulîça çêdikin, kutilka çêdikin, arpaxa çêdikin ma wiha. Vêca evro mesela îda wan e, xêra wan e û evro îda wan e. Îda şêşims e. Bêguneh dibêjin îda şêşims. Ev xêr xêra şêşims e. Vê mehê de bes îda êzî ye û ev û îda şêşims e. A bêguneh weke yekî bijê tabihê rojê de êzî ne. Vêca esboê berî rojê de êzî neîmatka îda a şêşims. Na na heçî îsanê hate vê îdê nehlin bê xwer û xwarin çê. Mesela hema cimaet cimaeta ji borik bê, ji guhbel bê, ji kî erdê Xwedê bê hate vê îdê. Bê recû naçê mesela xwarinê dixwe û vedixwe û îda şêşimse û. Bi Xwedê mehma me dvî me dvî cimaet hemû ev serketî bê û îsanê ji vê ji Êzidiya rê qenc bê Xwedê rêberiyê bike û Rebbil Alemîn wan bi ser biêxê û guhdara jî û. Û heçî însanê ê vê îdê bikem lê pîrozî dikin û dinya Xwedê em wê pîrozî dikin vê îdê.